Ev demeke me behsa wan keç û kurên Rojavayê Kurdistanê nekiriye ku li Almanya bi taybetî di bekalorya de yekem derdikevin. Hûn dizanin ew ê ku bûne yekem ji ber şer koçber bûne, çûne Almanya, yanî li wir ji dayik nebûne, weke koçber çûne wî welatî. Tevî wê rojên, tevî wan rojên nexweşî ku dîtine yekem derketine. Ji roja destpêke ve Rûdaw bi wan re ye, serkeftinên wan tîne ser ekranê. Min soz daye wan xwendekaran, min gotiye kî ji we bibe yekem, em ê girîngiyeke gelekî mezin di ekranên Rûdawê de bidin, em ê bikin headline, me îro jî kire headline, keçeke ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji bajarê Hesekê ye, Êva Îso Paşo ye, li seranserê Almanya di bekalorya de bûye yekem. Nerehet e temaşevanên hêja tu koçber biçî Almanya yekem li ser asta wî welatî derkevî. Êva ji bajarê Hesekê ye min got li Almanya di bekalorya de yekem derket. Sala 2015 çûye Almanya. Almanya li bajarê Essen dimîne. Li wî bajarî ji refa heştan dest bi xwendina xwe kiriye ji ber ku dereng çûye. Bekalorya temam kir û pileya 1.0 bi dest xist. Nota herî bilind e li Almanya. Hejmarek xortên me sala 2004an li Helebê li Sûrî weşanxaneyek ava kirin. Piştra weşanxaneya xwe birin Beyrûtê. Zanin hem li Helebê hem li Beyrûtê rewş gelekî xerab bû, nexweş bû. Hem şer derket, hem jî rewşa aborî têk çû. Berî demekê wan weşanxaneya xwe anîne Hewlêrê. Niha berhemên xwe bi berhemên xwe beşdarî pêşangeha Hewlêrê ya navdewletî bûne. Behsa weşanxaneya Hatrik dikim. Li wê derê berhemên gelekî baş pêşkêş kirine bi rastî. Min dît ez çûme pêşangehê min dît standeke wan jî heye. Gelek berhemên ciwan çap kirine. Helebçe Sadûn li pêşangehê çû cihê wan û ev raport amade kir. Ew ê jî ji bo skan bikey lêrê heye. Hemû hemû sosyal medya em lê hazir e. Na eynî ew malî fem de ye. A tu nasî doktor. Enwanî kitabekey ew ye. Navê min Fêsal Şêx Xeyûb ji xelkê Kobanî me ji Rojavayê Kurdistanê. Temenê min 33 sal in. Li vê derê jî şûlê me dar neşrê hat rike. Me pêşkî kir ew dar hat rika bi em çend xort e ji Rojava bûn. Xelkê Efrînê heye û xelkê Kobanê. Ji pêşkîn de me dest pê kir ji Sûrî 2004 an de em hebû mektebe. Em talî çûn Beyrûtê. Şolê me jî hemû bi zanko bû, bi ew bû, ji tilabê camiatan re bû. Me hez dikir rokê ku çêkî me yê hîn xweş çêbe. Berê mekteba ku me yê biçûk hebû, bes çapkirin û ew bû. Em hatin Kurdistanê, me bala xwe dê li Kurdistanê tiştek kêm heye, ew ya jî nûbelavkirin. Mektebat zor in. Bes bo bêwela pêşkeyê belavkirinê û çapkirinê li Kurdistanê niye. Hemû diçin li derve Kurdistanê çap dikin û têne belav dikin. Me fikira temam bû çar sal in li vir in. Em sê sal in li ser dişixulin. Me sala çûyîn 2023 me dest pê kir meha şeşan de. A xweş in û berê me pir milet jî nas dikir, nivîskar bûn. Bes mişkila ke nivîskaran nû zêdetir bi ereb bûn. Em ê kurdî hîn negihîştine ke em hez dikin ku pêgin di pêşî de û em dixwazin in pêş kevin ji bo kurdê me jî. Ji bo xizmetê wî Kurdistana me. Nihanî 450 enwanî me heye li vê derê û em cara yekê têne pêşgehê nêwdewletî ê Hewlêrê. Nivîskarên me kurd hene. Ew yek jê ew biraderê me ye kek Şiyar ji xelkê Efrînê ye ji Rojavayê Kurdistanê. Ew ê jî ser ew behsa wî çi bû bi ser tiştî demografî kuşto Tirkî ku piştî kete ku Efrînê ew çi mişkile çêbûn çawa ku texîr demografî ew erebê ku hatin ji halê Şamê û Der'a û ew ê ewna gî bi basê anî ku gî kirine wî welatî ji to ku Kurdê me derketin ji wî halî. Em vî behsa kirî vê pirtûkê de. Em li ser wî esasî ekîd em dimeşine. Fîskarê me Kurd ê xelkî Rojava bi tehdîd. Ji bo wê derê dizanî şerekî giran lê dibîye, mişkilene mezin hene û hemû dewletê li dor me rejîma nîzamî û Tirkiyê her du haliyan jî mişkile ne. Nehîştin ew nifîskarê me ne bi kêfî xwe derkeve ne dengî wan bigê cîhanê. Em hene, em hazir in. Em hez dikin tiştekî wan jî bi derva gînin, em ji bo tiştek dengî wan jî bîne dewletê din. Yên mesela em niha hene diçine li Tûnisê em 29 mehê li Abu Dhabi ne Îmaratê. Yani heban ku nivîskarê me hazir bûn me kom gotina wan biganda wî dewletan jî. Çûn ji Urdun me dest pê kir, Bexdadê me dest pê kir, em çûn Lubnanê. Înşallah di pêş de em heyanî Rojava jî em hazir in em pêgihînin. Pirtûkê xwe ji bo zanko çêbûne li Rojava. Zanko me niha nû dirust bûne, bû sal î du sal e î sê sal e. Ektîv mektebê xwe zeîf in û tiştekî kesî de'm bikey tune. Em hazir in ji bo ew de'mê. Ji hazir in ji bo em pirtûkê qanûnî û siyasî em bigihîne wê derê. Ji her tiştî em hazir in. Înşallah em dixwazin pêgihîne wê meselê. Hezê me heye ew pirtûka bi kurdî bê û bi erebî bê, her duka. Yanî nîv.